Doktor Şefîq Îmamoglu, Hevserokê Odeya Endazyarên Jeolojî ya Beşa Amedê dê li gel me be. Doktor tu gelek bi xêr hatî. Destpêkê dixwazîn behsa jeolojiya Gabarê ji me re bikeyî. Gabar çiqas dikare petrol tê de hebe li gorî jeolojiya wê? Li gorî ku ez tê agahdar bûm, vêga hinek tişt tê ku lêkolîn têne kirin ji aliyê petrola Tirkiyê ve tê bikaranîn. Li wa dira tiştê ku xizmetê ku dikin wenakê carna heta ku delal tê de agahdar nebin parve nakin wenakê yanî veşartîne di aliyê ji aliyê wa ve. Bes tiştê ku em dizanin li wê dirê weke ku digotin nêzîkî milyar varîl zêdetir heye petrola wê dirê. Bes tiştê ku bikaribin derênin yanî nêzîkî milyarek varîl digotin em dikarin derênin yani tiştê ku wê nake zanin bes em dikarin wê nake bên ji alê jeolojî ve ew gabar cihekî em ji re dibêjin antiklîn cihekî wiha weke qube yani ew nake jî çend corê quba hene li wê dirê antiklînala hene li wa antiklînala de hemiya berê lêkolînê petrolê hatibûne kirin bes her halde li gorî teknolojiya kevin belkî negihatibûne cihê petrolê. Ji ber ku vêga nêzîkî 2800 metre û zêdetir 2800 metre, 3000 metre li wa dora bîra kûr dikin heta ku ev petrol tê dîtin. Ji ber wî qasî lêkolînê berê hev qas neçûbû bin erdê. Ama vêga li gorî teknolojiya ku vêga gihatî ew çêbûyî vêga petroleke herê delal li wê dirê dîtine û 36 gravîte li wê dirê petrol heye. Yani di Tirkiyê de tiştê ku heta niha hatî dîtin ji hemiya delaltir hatiye dîtin. Baş e doktor, ev petrola wisa baş ku nirxandin jê re hatiye kirin û te bi xwe jî behs kir, çiqasî kûrahiya wê heye ku bê derxistin û dê ev petrol ya gabarê bi xwe ye jî yan jî demarê cihekê din e dikişîne? Ne, ya gabarê bi xwe ye. Ya gabarê bi xwe ye û hinek sehayê dî jî nêzîkî gabarê hene. Di wê dirê de jî yanî di wê dirê jî lêkolîn tê kirin vêga. Ew der ji ber ku sehayeke herê mezin e û ji ber ku heta niha li wê dirê ji bo ev rewşa aloziya ku çêdibûn ji ber wê qasî jî lêkolîn hewqas delal lê çênedibûn. Ama vêga lêkolîna lê dikin û çend sehayê dî jî îhtimal heye ku bêne dîtin. Ama ji vêga ev seha ku vêga hatî dîtin ji van sehayê Tirkiyeyê ku heta niha hatî dîtin ji hemiya zehftir di vê rê de petrol hate dîtin. Baş. Bes ev nake em dikarin bêjin. Yani miqtarê ku tê dîtin tê mirov dizane ku çiqas heye ew miqtarî mirov nikare hemî bikişênê. Yani qismek jî çekî nayê kişandin bi ewke ancak teknolojiyekî lê bê kolîne tiştek lê bê kirin heta ku piçekî mirov bikaribe ji bin erdê hewqasî bikişênê. Ama niha 50,000 rojê 50,000 varîl zêdetir li wê dirê petrol tê kişandin û weke ku program kiribûn dawiya vê salê gereke gihatbane 100,000 varîl. Baş, îcar doktor ew meydanê hûn behs dikin li ku dera din tê dîtin eger lekolîn bên kirin nizîkî gabarê ne, derdûrê wê ne, cihê din ne. Tenişta gabarê de ne. Tenişta gabarê de ne. Û ev teknolojiya tu behs kê ku renge dewletê pêwîst be bo derxistina wê, bo wê zehmet e bo dewletê? Ne. Niha niha nêzîkî hema bêje di du sala de di du sala de 480 kîlometre rê hate çêkirin di Gabarê de. 480 kîlometre. Baş. Ji ber wî qasî ji ber wî qasî her derê Gabarê hema bêje vêga rê hene û dikarin ew dikin lêkolîn berdewam e hem bi teknolojî ve jî û hem bi yanî bi her alîkarî ve li ser wênakê tê şixulandin. Doktor, hinek gotin hene, hinek kes dibêjin ku ev petrola ku li Gabarê tê derxistin ji meydanên Iraqê ve tên kişandin. Ji ber ku gelek kor e, awayê kolandina bîran. Binêre. Yanî Ew der, ew der em dikarin wênakê bêjin, ew der zêdeyê dûrî Iraqê ye. Yanî ancak mirov çawa dikarê yanî wextê ku mirov nêzîkî ser sînor bê, mirov dikarê çekî wiha ew ku bike nêzîkî kîlometrekî, du kîlometra jî em bêjin heta kîlometrekî mirov dikarê di petrola tanişta xwe bikişênî. Bes eva hanekê yanî îmkana wênakê tune ku yanî nabeyna vê cihê ku petrol lê hatî dîtin û Iraq nêzîkî 20 kîlometre zêdetir heye. Baş. Yanî ji wî qasî ew nake hîç îmkansiz e. Binêre li Iraqê nêzîkî dora hezar metreyî li Kerkûkê wadra kûrayî ya bîra ye. Bes li vê dirê dora 3000 e. Yani dora 2800 3000. Baş. Doktor, li bajarên din yên Bakurê Kurdistanê, aliyê Şernexê, eger heye ku meydanên din yên petrolê hebin ku cihên din jî petrol bê derxistin, lêkolîn gehiştine ku derê di vê derbarê de hatine kirin yan ne? Yanî lêkolîn li aliyê Amedê, li aliyê Batmanê wadra lêkolîn çêdibûn. Nêzîkî Sêrtê wadra çêdibûn. Bes li vê aliyê wextekî çêbûn û ji ber ku hem ev aloziya ku nabeyna dewletê û hûn dizanin vê ewkehanekê de yanî ji ber wî qasî li wê dirê hew qas lêkolîn çênebûn. Ev 40 sal zêde ye lêkolîn li wê dirê nedihatine kirin. Bes ev du salê şûnde û heta pênc sal şûnde lêkolîn hatine çêkirin û ji du sala vê gavê jî dest bi derandina petrolê kirin yanî. Îhtîmal heye Yanî alê Sêrtê û bakurê Şirnex Wadra, nabeyna Şirnex û Sêrtê li Wadur dera îhtîmal heye hinek sehayê dî bên nedîtin. Doktor, kualîtiya wan jî dê weke ya Gabarê baş be yan jî curên din yên petrolê dibin? Vêga Wextê ku ew nêzîkî hev bin hema bêje qualîte wanakê weke hev çêdibin ama dîsa dora 36 gravîte ew ki dibin yanî çêdibê. Baş. Bû baş. Li gorî cografiya vê navçeyê doktor, jeolojiya wê, derxistina vê petrolê û evqas kûr kolandina wê ziyanê nagihîne topografiya navçeyê, jeolojiya navçeyê ya Bakurê Kurdistanê? Ne, yanî jeolojiya wê vêga wext cihekî petrol li got tê dîtin, sehakî qederî em bêjin 300 metre, 200 metre kûrayî, pardon 200 metre ferahî, 300 metre heta hewqa jî çênabî. Yanî 200 300 metre cihekî bûyî miqamî ev cihê petrolê tê ew kirin. Siha tê paqijkirin, rastkirin û li wê dirê weke govêga tê dîtin, li wê dirê ew makîna sondajê tê dirûnê nêzîkî şeş meha an jî carna salekî zêdetir berdewam dike heta ku ew petrol tê dîtin. Piştî ku hate dîtin tenê cihekî kêm ew dikin, pompakî didine ser û bi boriya tê kişandin ew nakî. Yanî şu qasî zererekî zêde nagihîne jeolojiya û ewka Baş. Ji alê paqijiyê ve zererekî nagihîne welat. Heta vêga heta niha em bêjin 1500 zêdetir insan. Li wê dirê bi kar hatine bi kar kirin yani hatine bi karmendî. Baş, doktor. Em hinekî behsa baş e veguhastina wê û firotina wê hinekî bikin. Ev e dikare çi bandorê li Tirkiye li navçeyê bike yanî veguhastina wê li navçeyekî wiha çiyayî ne zehmet e? Vêga li wê dirê vanakê bi boriya û carna jî bi tankera dikişêne hinek ciyê nêzîkî Cizîrê wa dira an jî ji wê dirê tênine Batmanê. Li Batmanê li Batmanê tê paqijkirin ew kirin û ji wê dirê qismek li Batmanê tê bikaranîn û qismek jî dişiyêne boriya dişiyêne bi pipeline da dişiyêne Iskenderûnê wa dira. Baş e. Gabarê yan jî hema eger em bi giştî behsa diwarê bazara cîhanî ya petrolê bikin li ser asta dinyayê bikin. Dê vê yekê Tirkiye Bakurê Kurdistanê dikarin bikevine ser nexşeya enerjiyê ya cîhanê doktor? Ne yanî çiqas di ew ku bike jî yanî heta niha 8% ancak tiştê dikarê 8% azamî 10% em bikarin bêjin. Dikarê yanî petrola ku ji nav Tirkiyê ji nav welat derîne wekî dî enerjiya hemî girêdayî ji derveyî welat e. Ji derveyî welat îthal dike. Baş. Doktor Doktor Şefîq Îmamoglû hevserokê Odeya Endazyarên Jeolojî ya Beşa Amedê gelek spas bû. Tu gelek bi xêr hatî doktor.